Wêjegeh Amed bi 15 bernameyan li ser kesayet, berhem û mijarên wêjeyî bi rêya online çalakiya rojên wêjeyên berewurdî li dar dixe. Bername bi lêkolîner û wêjekarên berhemdar û navdar re dê heta 31 Cotmehê bidome. Ziman bihêztirîn û karîgertirîn û herzantirîn çekî gelên bindest û belengaz e. Rêvebirê Wêjegehê û Weşanên Lîs Nivîskar Lal Laleş da zanîn ku lidarxistina bernameyên bi vî rengî ji bo bipêşxistin, naskirin û danasîna kesayet û berhemên wêjeyî girîng e. Asta cîhanê de bilind e. Lal Laleş anî ziman ku bi rêya online lidarxistina vê bernameyê hin encamên başî peyda kiriye ku hem mêvan hem jî şopîner zêdetir dikarin bişopînin û jê sûd werbigirin. Wêje û dahatuya pêjnkar ku em di rewşek gelekî hesas de derbas dibin, dahatuyek çawa li pêşiya me yî? Ev dahatuyê em ê vê dahatuya pêşiya xwe çawa karibin weke miletek, wek însan em ê çawa karibin bi rêk û pêk û bêyî ku ziyan û zerar bigihêje însanên me, me, zimanê me, çanda me, kultura me em ê çawa derbas bikin? Hinekî me xwest em di bi çavên nivîskara Bi çavê edebê li dahatuya pêjinkar ya ku ew xetereya, ew talûkeya li pêşiya me em binirxînin. Kedin ku xwendevan serbûrekê jê wergirît an bibîne pişkek ji wê serbûrê û bi vê çendê jî bavê Nazê divê bêşter me an. Di bernameya wêjeya berewurdî ya sêyemîn de mêvanê rûmetê nivîskarê berhemdar û navdar bavê Nazê ye. Û di bernameyê de kesayet, xebat û berhemên bavê Nazê jî bi çavê nivîskarên lêkolîner tê nirxandin. Lê eger em bihê temaşa bikin bavê Nazê wek Doktor Arif gotî. Nivîskarê Kurd û beşdarekî bernameyê Îbrahîm Xort jî da zanîn ku bername û xebatên bi vî rengî ji bo civak wêjeya xwe û wêjekar û nivîskarê xwe nas bike girîng û ciyawaz in û balê kişand ku teqrîben 25 berhemên bavê Nazê yên Ji lêkolînî li ser wêjeyî û ziman û roman û mijarên cuda pêkhatî hene û qedra wî girtin jî tiştekî girîng e. Gelek berhemê lêkolînên ziman, rêziman, edebiyat, çîrok, roman li vana ser vana xebat û kar kiriye. Lê di nav civakê de cihê xwe negirtiye. Di bernameya ku wiha de ez bawer dikim hinekî din wê bibe sebeb ku bavê Nazê hinekî din bê naskirin, berhemê wî bê naskirin, xebata wî bê naskirin. Problemek mezin e di nav Kurda de. Yanî em bi dev, bi axaftin, bên Kurd, Kurdistan, welat, nizam çi lê tiştê esasî edebiyata xwe, zimanê xwe, folklora xwe, urf adetê xwe, heta welatê xwe em baş nas nakin. Ji bo wêna jî divê em bêtir ew kesên ku li ser van tişta serê xwe diêşînin û berheman din em wan bidin naskirin. Em ê hêvî bikin ku ev bibe pêlikek ji bona ku ev kar û xebatên wiha bêne naskirin. Me xwest ku em hinekî li ser rewşa wêjeya cîhanê jî bisekirin. Bernameya ku beşdariya Abdullah Pêşev di 25 Îlonê de dest pê kir, dê bi axaftina nivîskarê Kurd Bavê Nazê ku Rûsyayê dijî û mêvanê rûmetê yê bernameyê ye, dê bernameya wêjeya berawirdî û dûhatiya pêjinkar xilas bibe. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.